Pêxember aleyhî salatu vesselam di wê wexta Mî'racê ez rawime ezmana Rebbil Alemîn Ezze ve Celle ummet ra were min kirin. Min ummetê pêxembera gî yek bi yek dîn. Min paşê nihêrî ummeteke qelebalix, ummeteke mezin li deyşta û qûça hilnê. Min ji Rebbil Alemîn pirs kir, Ya Rabbî ev ummetê viqasiye şên, ummeta kê ye? Xweda Ezze ve Celle got, Ya Muhammed va ummeta te yê, ummeta te yê. Di nav vê ummetê de 70,000 kes bê hesab dikê herê cennetê ye. 70,000 Müslüman di nav ummetê Hezretî Muhammed de bê hesab dikê herne nava cennetê ye. Pêxember aleyhisselam va tişta ji sehabiyê xwe re got, paşê çû kete hucreyî saadetê, yanî kete hindir mala xwe û saetekê du saeta ma Abdullah İbni Abbas ji me re neqil dikiye, rîwayet dikiye. Em li hinda camiyê ji xwe re rûniştibûn, me şorê dikir. Eceb ew 70,000 kesa çito dikê bê hesab herne cennetê ye. Wana dikê çi emelê bikin bê hesab dikê têkevine cennetê ye. Di nav hev de şorê dikine. Eceb ew wana ehlê nimê ne, ehlê rojiyê ne, ehlê zekatê ne. Eceb ew wana kî ne? Me hîn di nav hev de şorê dikir, Pêxember aleyhisselam ji oda xwe derket, hate ba me, got hûn çi şorê dikine, derdê we çi ye, hele ji derdî xwe ji min re bêjin. Xwedê hewînî, em xwe têkine şûnê wa sehabiyana û em bifikirin, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê ba me, em di nav gundê xwe de li pêş qapî apê hecî rûniştine, em şorê dikine, Pêxember aleyhisselam jî tê nav me. Em sê çar peyan em şorê dikine. Pêxember aleyhisselam hate ba me. Pekî em biyana, me dikê şorê çê bikira Xwedê hewînî. Ecew Sweda çi qasa zem werê ser mazotê. Ecew benzîn rawê benzîn dakevê. Ecew em şûnê çiwalek arvan, du çiwal arvanê xwe bikirin nekirin. Ecew hîsal benîşt li ser darê fistiqa hey ya tune. Ecew hîsal ez sê cota li erdî xaxim ya jî çar cota li fistiqê xaxim. Filan kes te zihêra Kurma te li fistiqê xwe reşan ya te nereşan. Ecew dikê şorê me çi wê? Ecew niha guhavîn xelas bûwê kîjan dîziya dikê dest pê wekê ye. Tu û pîrê xwe di mal de li telewîzyonê hûn kîjan filîmê dinêrin. Carekê jî em li ser halî xwe bifikirin. Va birîna me yê tewre mezin e. Got em li kîjan cemaetê rû dinin, em qale İslamê nakin, em qale Müslümanlığê nakin, got em qalê jî dikin, em tim edebiyatê Müslümanlığê dikin, em semedê derdî xwe derman bikin, semedê ehlaqî xwe çê bikin, em qale dînî Xwedê nakine, em tim qale dunyê dikine, sehabiyê Pêxember aleyhisselam qale axiretê dikine. Û em jî hinekî heqli ne, wiqasî bela û musîbet li ser me de dibarine ku cari cara bê hemdî xwe em şorê dikine. Zemê mazotê wiqasî zêde biha diwê ye, wiqasî zêde zem tê ser her tiştî ye ku hêdî em di xewnê xwe de jî zemê dûnine. Yanî lome hinekî ji me jî nawin. Ama sebebê vê çi ye? Hûn her kes kanin sebebekê bêjin. Sebebê xwe ji te polîtîkayê hikûmetê ne. Sebebê xwe işte nizam çi ye, sebebê xwe filan partiya ye, sebebê xwe herba Rusya û Ukraynayê ye, sebebê xwe işte korona virûs e. Hûn her kes kanin sebebekê bêjin, el heq va sebebana jî pirekê xwe rast in, doxri ne. Ama werin ez we ra sebebekê bêjim. Pêxember aleyhisselam dibêje got hûn çito yaşemiş biwin Xwedê werga muamelê li we bike. Got hûn çito yaşemiş biwin winê werga jî werne yönetilmişkirine. Yanî hinekî got em bi ekonomiyê, bi heyata pahalilixiyê, bi zema got em terbiye diwine se wellehî di vir de hinekî sûcê me jî heye. Em hinekî sûc bavêne ser nefsê xwe. Binêrin ez we re mîsaleke hema çûk bidim. Duhinî pêr bû ez çûme marketê, fîş neyê ser min e. Min marketê alişwêriş kir hûn jî darin dikin. Fatûra min da min, normalde ez fatûrê xwe diçirînim, çe dikim. Demi got çi diwê çi nawê, hele ez hîcar vê fatûrê xwe neçirînim, çe nekim. Min kire poşê, em hatine mal, min li fatûrê nihêrî. Fatûrê va dinêrime, fiyatê dinêrime, min 800 gram dimsî firenga kiriye. Wextê ku min rakir ez lê dinêrim. 19 mîlyon û 99 quriş in. Ez ê wê fatûrê pêxime ser kamerê înşallah rawere wekim jî. Hîn min neçiye dew jî lê nekiriye. Ez ê fatûrê dinêrime ew 800 gram dimsî firenga 65 mîlyon hatiye yazikirine. Got min fatûra xwe biçiranda 45 kaxetê min kîse min çûwin. Hîn jî ez nizame dikê kîse min here ya dikê kîse min nerê. Ez niha dimsî wî kodikeke çûçike rakim biwim teve fatûrê ez hîn jî nizam dikê çi cewabê bidê min e. Ecew em li hindir marketê de destê xwe di qirikê hev kin ya nekine qirikê hev. Hînî ez î di wê tirsê de me. Semedê ku bû wê örnek ez ê înşela wê resmê jî kaş kim bira alem bûnê win jî hişyar bin. Yanî qasî ku em zirarê didine hevdîye, dolarê Amerîka zirarê nadê me. Qasî ku em zirarê didine hevdîye, Euroyê Almanya zirarê nadê me. Em bi destî xwe zirarê didine hevdîye, em bi destî xwe malî xwe li ser hevdi biha dikine. Xwedê hewinî ma viqasa erebe biha diwine. Mal Ewrûpê fiyatê van zêde diwê. Ewrûpê gotin malekî qulemî sikî. Hergû ew mala kevin diwê fiyatê xwe kêm diwê, li ba me ti xwe lê dikî hergû kevin diwê fiyatê xwe hîn zêde diwê. Ereweke deh salî min hîn pêr li Sirûcê pirs kir, erebê deh salî ye. Ji min re 600 milyar pere dibêje. Umrekî ez bişuxulim bi vî muaşî dewletê ez nikam wê erebê deh salî bikirim. Yanî ku çi tê serî me ise hinekî ew tiştê ku me bi destê xwe kirî di nav rûyî wa tiştana de tê serî me. Berî ku em fatûrê ji hikûmatê re bibirin, ji herbê Rûs re bibirin, ji Wurûsê re bibirin, hele carekê em fatûrê ji esnafê xwe yê wîjdansiz re bibirin, em fatûrê ji stoxçiyê ku darin pênc wextan nimê dikin, em fatûrekê ji wan re bibirin. Em cezakî berê ji vê nefsê xwe re bibirin. Heya ku em nefsê xwe çê nekin se, va memleketa çê nawê, Xwedê berê giya nefsa min û nefsa we çêke înşellah. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jê pirs kir, Hûn çi şorê dikine? Ya Resulallah em diwêjine ku ecebe ew 70,000 kesana kî ne? Di nav wan de te got 70,000 bê hesab dikê herine cennetê ye. Ewana kî ne? Pêxember aleyhî selam diwêjê, Ewana sê kes in, sê emela dikin, sê emel kirine semede wê jî darine cennetê ye. Emela siftê, ewana sîhrê nakin, narine ba sîhîrbaza, karî xwe hewale sîhîrbaza nakin. Sîhîr çi ye ya? Binêrin ez ketime ser înternetê, min tehmekê ji vê têlefonê xwe nediye. Ez nikam têlefonê li rûyî misilmanekî vekim. Ê têlefon min ke kerem ke, yaw xocam, îşte min ji kurî xwe xêr nediye, min ji bûkê xwe xêr nediye, xwasi tehmê nadê min e, kurî min naşixulê ye, filan kes wanî nakiye. Tu nikanî ji min re xetekê, nisqekê, benekî, paçekî, tiştekî çêkî. Yaw va îmtihana te yê filan kes li ser rûyê dinyê rehetû tune. Rokê tiye bi kurî xwe werî îmtihan kirin, rokê bi qîzê xwe werî îmtihan kirine. Hemanî ku musîbeteke çûk hate serî te, hema tenezzule xeta û nisqa û tiştekî din meke. Darê ba sihîrbaza, hele ji min re tê re binêre, xoceyê min, şêxê min, efendiyê min, filan kes, hele lê binêre ka di hindir malê min de çi heye. Filan kes jî ten çiştê xwe davêjê û paşê tê wellehî diwêjê tê ra nihêrî gî jî zanibû. Çi ra nihêrî? Di kitabê ra nihêrî. Ew kitabsiza derewa dikê ye. Wellehî derewa dike tiştekî werga tune. Got ne derew e se viqasa xezîne hene di binê heriyê de. Bira kerem kê wa xezînana biwinê bira derdî xwe derman bikê. Dikê sozde arê te û jinê te çêkê ye. Ê hema berî giya ara wî û jina wî tune, dikê ji wê re çi bêjiye? Karî xwe hewaleyî sihîrbazan nekî, umûdiyê ji xeta, ji nisqa, ji benna, ji tirba, ji heriyê, ji paça, umûdê xwe tu dikê tiştî werigada girê nediye, têlefûn ke, dua kê bixwaze, dua sîlaha misilmanay, em ji hevdu re dua bikin înşellah. A didiya, tu dikê bêoxiriyê îna nekiye, bêoxiri, bêoxiri çi ye? Yaw xocam, îşte va îro hefteke dîregekî ber qapî me yê, kundek dixûne, kund, kund ban dikê ye, Xwedê zanê di hewşê me de jî dikê darê hêjîrê werê çandine, Xwedê zanê dikê ya bavû ya anê bimrê ye. Va bêoxirî ye, xocam, hîro riya çarşemê ye, ku ez serî xwe bişom, dirnaxê xwe qut kim, kinca di çamaşirê de bişom. Ez serrast nawim, ez xêrê ji xwe nawînim xocam. Yaw xocam, îşte min dî pisikeke reş ber min re derbas bû, va pisikê reş dikê malê min bişewitînê. Bê oxiriyê tu dikê îna nekiye, her tişt di nav destê Xwedê de ye, ku Xwedê çi bixwaze ew ê bi wê ye. Bêyî Xwedê pelçê darê ji darê naweşê. Gote tiştê wanî îman kir sehêya, ji îmanê xwe bitirse ey misilman. A sisiya, ewana ji Xwedê re tewekkulê dikin, ehlê tewekkulê ne, îşî xwe şebaw dikin, îşî xwe serrast dikin, îşî xwe rind dikin, paşê bi Xwedê tewekkulê dikin, ewana rind zanin Xwedê hakimê her tiştî ye, ancax ê ku îşî me re serrast bike, ê ku derdî me re derwan bike, Ê ku dînî me ra aqil bike, di hindir malê te de yekî dihîn heye. Ê ku dike êqil bidê wî dînî te, di hindir malê te de yekî nixweş heye. Ê ku dike şifayê bidê nixweşî te, bes Rebbil Alemîn Ezze we Celle. Telefûne te dike, nixweşî xwe rake wine ba min, ez ê şifayê bidimê kê. Tu kî, zindiq tikê nixweş tikê şifayê bidî wî ye. Ê ku şifayê didê ancax Xwedê ye. Em bi dermên nikanin şifayê bisînin. Derman şifayê nadê me. Heya Xwedê şifayê nedê me, ew dermanî ku em qulemîş dikin, nikanê derdî me derman bikê, nikanê şifayê bidê me. Bira em nên bixwin, bira em deh nana bixwin, heya Xwedê zikî me têr nekêse, nan, kebab, goşt nikanê zikî me têr bikê. Heya ku Xwedê tîbûnê me neşkînê, Avê honik nikanî tîbûnê me bişkînê, ancax Xwedê derdî me derman bikê. Werin em jî tev xwe bi benî Xwedê bigrin, ji Xwedê re tewekkulê bikin, ji sîhrê dûr bikevin, ji nisqa, ji bena, ji xeta, ji îşte, ji merzela, ji heriyê ji paça em dûr bikevin. Ku em dikê xwe nêzîke tiştekî bikin, nolê qapiyekî Qur'ana pîroz e dest me dayê, em xwe qurbanê Qur'anê kin, xwe bi benê Qur'ana Rebbil Alemîn bigirin. Qur'an gotina Xwedê ye û Xwedê dibêje Estaizu billah, Ve nunezzilu minel Qur'an ma huve şifa'u ve rahmetun lil mu'minin ve la yezidu liz-zalimine illa xesara. Qur'an semede ve şifayê, Qur'an şifayê. Ya Rabbî tu derdê me giya derman bikî, şifayê bidî nixaşê me, tewekkula me zêde bikî, 70,000 kes bê hesab dikî herê cennetê ye, tu me jî nava wî heftê hezarî kî înşellah. Li vê heftê em dikê hinekî li ser tewekkulê şorê bikine ka tewekkul çi ye. Ez ê ji we re yek ayeta bixwînim, Li ser wa yek ayetana çend şîreta berê li vê nefsê xwe gunehkar bikim, paşê jî çend şîreta înşella li nefsê we bikime. Mûsa aleyhî selam rokê nixweş dikevê, ji Rebbilalemîn ezze we celle şifayê dixwazê. Ya Rabbî diwê şifayê bide min. Rebbilalemîn ezze we celle şifayê nadê Mûsa aleyhî selam, Ya Mûsa! Here ji xwe re dermanekî biwine, wî dermanî li bedenê xwe bide, tiye şifayê biwiniye. Dermanî nexweşiyê xwe diwinê, wî dermanî li bedenê xwe didê, ji wê nexweşiyê xelas diwê. Paşê dibêje, Ya Rabbî, ku te bixwesta bê derman jî kanû û te şifa bida min. Çira te bê derman şifa neda min? Rebbilalemîn dibêje, Ey Mûsa! Semedê te ez nikam qanûn, qural, qaîdê xwe xeraw bikim. Qanûn û quraleke me heye. Ê şifê didê ez im, ama wine ji xwe re semede şifê dermên bigerin. Wine sebeba bigerin. Wine xwe bi sebeba bîgrine, paşê ez ê dermanî we bidime we. Yanî wine berê deveyî xwe saxlem girê bidin, ku çî ji destî we hatiye wine bikin, paşê winê tewekkul bikine. Ku we tewekkul kir, ku çi bi we lazim e se, ku çi di heqê we de xêr e se, Xwedê wê xêrê bigeyînê we. Sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam navê yekî Emrê kurê Umeyyeyê ji Pêxember aleyhî selam re dibêje ku, Ya Resûlallah! Ez berê ji Xwedê re tewekkul bikim, paşê deveyê xwe di darekî de girê bidim, ya jî ez berê deveyê xwe bi darekê de girê bidim, paşê tewekkul bikim. Resûlê Ekrem di wê here devê xwe di darekê de saxlem girê bide, paşê ji Xwedê re tewekkul bike. Berê îşî xwe saxlem bike, karî xwe saxlem bike, karî xwe rind bike. Ku çî ji dest te hatiye wê tiştê bike, paşê ji Xwedê re tewekkulê bike. Paşê îşî xwe hewaleyî Xwedê ke. Ama ku çi ji te hatiye se, ê ji te hatî berê bike. Hezretî Umer, Xwedê jê razî bê, rokê dikevê Mescîdî Nebewîyê, xelîfê misilmanayê, şiveke destayê, dinêrê pênşeşeke nolê berana, xwe li koşekî camiyê dirêj kirine û milet jê ra bi seana şîvê tînêye. Tê ba wan win kîne dibê, ya xelîfê misilmana, em xelkê filan derê ne, em cami cami digerin, me ji Xwedê ra tewekkul kiriye, me dilî xwe û dinya ji hevdu qut kiriye, ti îşî me bi dinê tune, me bes ji Xwedê ra tewekkul kiriye. Em ehlê mutewekkîl in, me ji Xwedê ra tewekkul kiriye. Pekî hûn gêçimê xwe ço dikin? Tu diwinî ye ku em darine kîjan camiyê, misilman ji me re seena şîvê tînin, bi xwarinê misilmana îse em heyatê xwe rê de dimeşînin. Hezretî Umer şivê radike ser wan, di zikî wan de her yekî şivekê lê dixê, dibêje hûn ne mutewekîl in, hûn muteekîl in, hûn ne ehlê tewekulê ne, hûn ehlê xwarinê ne. Hûn li ser piştê alemê gêçimê xwe dikin. Ku we tewekkul bi Xwedê kiriwiya, hûn ê bi destê xwe nigê xwe hûn ê bişuxuliyana, paşê wey îşî xwe hewale Xwedê kira. Ama hûn ne mutewekkîl in, hûn muteekkîl in. Yanî ku çî ji dest te hatî te kir şûnva, paşê tiyê îşî xwe hewaleyê Rebbil Alemîn kî, paşê tiyê ehlê tewekkulê wî. Berê tiyê tedbîrê xwe bisînî, Teqdîr di nav destê Rebbilalemîn Ezze ve Celle ye. Ustad Bedîuzzeman wextê ku tedbîr û teqdîrê ji me re temsîlî ku rawer dikê nîşan me didê, di wê tedbîr nolê nigî rastê ye, teqdîr nolê nigî çepê ye. Tiye nigî xwe yê rastê ranîye. A ji te hatî tiye bikî, teqdîr jî nigê çepê ye. Nigî te yî çepê jî werê ranandin, nê ranandin, Pêşta tu gavê kanî wî bavê nikamî bavê ew jî ji dest Xwedê ye. Ama semedê ku nigî te yî çepê pêşta herê, berê tîye nigî xwe yî rastê carekê pêşta ranîye. Hele tu gavê xwe yê siftih bavêje, gavê din dest Xwedê ye. Îşte navî gavê din teqdîr e. Tîye berê tedbîrê xwe bisînî, deveyî xwe di darekê de saxlem girê bidî, paşê tîye tewekkulê bikîye ey misilman. Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam, Xwedê jê razî wê, wextê ku Nemrûd destê Îbrahîm digirê ku dikê çekê êre, Cebraîl eleyhîsselam xwe digeyîne Îbrahîm eleyhîsselam, Ya Îbrahîm, ez herim vî halî te ji Xwedê re bêjim, tu tiştekî ji Xwedê dixwazî ye? Hezretî Îbrahîm diwê na, tiştekî ji Xwedê re mewêje, zati xebera Xwedê ji me heye. Xewera Xwedê ji şexsî me heye dibêje. Min tewekkul kiriye. A ji me hatî mi gî kir, vê carê mi îşî xwe hewaleyî Xwedê kiriye. Bi dilekî saf, bi îmaneke zêde mi ji Xwedê re tewekkul kiriye dibêjê û got Nemrûd Îbrahîm eleyhîsselam çedikê nav êr, ar nikanê bedenê Îbrahîm eleyhîsselam bişewitînê. Got tu jî tewekkul bikî se bi dil û can bi Xweda Ezze we Celle Rebbilalemîn te di nîvî rê de nêlê, tu di nîvî rê de nêyî hêlandin. Hezretî Mûsa eleyhîsselam wextê ku qewmî xwe radikê, berî xwe didê behra Nîlê, tên li ber lêvê behrê disekinin, Fîrewn û eskerê xwe rape wan dikine û keriyek li pişt Mûsa eleyhîsselam e, Benî Îsraîlê ku çav li behrê dikin, li pêş wan behrek e, ku li pişt xwe vedigerin, li pê xwe dinêrin, Ê Fîrewn û eskerê xwe tevi têne, dikê wana li wê derê bikujine. Ya Mûsa diwê, te mala me jî şewitand, te mala xwe jî şewitand. Te em derxistine riyekê hanîn, a niha behre li ber devî me ye, em dikê çito di vê behrê re derbas bine. Mûsa eleyhîsselam diwê metirsin, Xwediyê me heye, Xwedayê me heye, Rebbilalemîn heye. A ji me hatî me kir, em hatine ber lêva behrê, ji Xwedê re tewekkul bikin. Xwedê bixwaze Xwedê em e xelas kê. Win tewekkul bikin, bira tewekkulê we tewekkuleke saxlem bê. Bi Xwedê îman bikin, piştê xwe bi Xwedê girê bidin, Xwedê bixwaze ê ji me re di vê behrê de riyekê çêke dibêje û elhamdulîllah di nava behrê de eynî nola otobanê riyeke tê vekirin, Mûsa eleyhîselam û Benî Îsraîl di nav wê behrê re derbase wê hêla behrê diwin. Xwedê jê re riyekê vedikê. Em dikê ehlê tewekkulê we ne, em e îşî xwe rind bikin, karî xwe şebaw bikin. Got çî ji dest me hatiye ser li ser rûyê dinyê, a ji dest me hatî em ê rind bikin, paşê em ê îşî xwe ji Xwedê re berdin. Ê ama tiştek nekiriye, tu karî xwe saxlem nekiriye, neçiye erdê xwe najotiye, toximê xwe li erdê wer nekiriye, toxim wer nekiriye, ama dibêje ku ez dikê mehsûlê rakim. Semedê ku tu mehsûlê kaniwî ji erdê rakî, semedê ku Xweda Ezze ve Celle bereketê di beriyê te kê, berê tu dikê toximî xwe bireşînî ezîzê min. Heya tu toxim nereşînî tu nikanî mehsûlê rakî. A ji te hatî tiye bikî, paşê tiye îşî xwe hewaleyî Xwedê kî, paşê tiye tewekul bikiye. Te tewekul tewekul kir şûn va, got tewekulê te tewekuleke saxlem bêse, Xwedê ye îşî te rast bikêye. Ama nimiyê te ney rast e, rojiyê te ney rast e, îmanê te ney rast e, karî te ney rast e, tiştekî te yê rast tune, got sire tê baranê disekinê, min karî xwe ji Xwedê re berdayê. Ê temam de te tiştek nekiriye. Niha baran bibarê dikê va erdî te çi bûwê, nebarê dikê erdî te çi bûwê ye. Hele tu carekê karî xwe saxlem bike, paşê Xwedê ye te serrast bike înşellah. Li ser rûyê dinyê em dikê piştê xwe bi Xwedê de girê bidin. Nola min gotî aj me hatiye em ê bikin, ama berî ku em piştê xwe bidine dinyê, berî ku em piştê xwe bidine însana benî Adem, Berê em dikê pistê xwe bi Xwedê da girê bidin. Vê rind zaniwin, dinya dinyake fanî ye. Rokê dinyayê xelas bûyê. Tu pistê xwe bidî darê, kurme di darê kevin, ew darê daray rokê çirmîş bûyê biherizêye. Tu pistê xwe bi însên da girê bidî, rok bûyê, ew însanayê şerbetê mirinê vexwê, te di nîvî rê da biterikînê, ji dinyê bar bikê herê axîretê ye. Ama ku tu pistê xwe bi Xwedê da girê bidî hêya. Xwedê ne dimirê ne jî derekê de xeyb diwê. Xwedê, Înnellahe ala kullî şeyîn qedîr, got Xwedê çi bixwazê se ew ê biwê û Xwedê ji herê tiştî re qadir e, Xwedê çi bixwazê Xwedê kanê wî bike. Yanî tu dikê bêjî got Hesbunallah nî'mel wekîl, min Xwedê ji xwe re kiriye wekîl e, wekîlî min çito wekîlekî şebaw, çito wekîlekî saxlem e. Û tu dikê bêjî, Wekefe bîllahî wekîla, got tu wekîla dixwazî, Xwedê bes e min e. Wekefe bîllahî şehîda, got tu şahida dixwazî, Xwedê di şe'delixiyê de bes e min e. Wekefe bîllahî nesîra, got tu yardimciya dixwazî, Xwedê bes e te. Wekefe bîllahî besîra, û Xwedê her tiştî diwinê, Xwedê te jî diwinê ye. Xwedê bes e her kesekî ye. Yanî tu dikê ji Xwedê re tewekulê bikî ye.